xêrhatina dayikên xwe dikin û hemû mêvan li vê dirê hazir bûyîn. Di şexsê heval Agir, heval Ceko, heval Şerzad em hemû hevala dawayî deqekê rêzgirtin dikin. Ev bername. Rebestîkê em ji grûpek hevalê jin êzîdî me ji vê hemlê de wisa me cihê xwe girt. Derê hatin firotin yanî îşa keman. Gerçi bi van wisa bûbana yanî ê ka wisa hîç mezin de bû zarok di zarok wan hevan wisa xweşikbana yanî hîç newêra bû. Til Ehmed jî wisa mektebeke weke vê mekteba Şingalê sor bû yanî em em birin germa vê mekteba. Germa ji hatin mezin ez û jin bira me yanî em li gel hev birin yanî yekî em hev dikirin. Yanî dama yekî dikirê. Ê destpêkê ka ez birim navê wî Ebû Saed bû. Rast e em gelekî pêşiyan ji berê weke keçeke êzdî bû û ketibû dest DAIŞ'ê de. Rastî min gelek kêfxweş bûm ji ber piştî ji destê DAIŞ felitî û bûye pêşengeke YPJ'ê û fermandareke YPJ'ê û weke li ber xwe da heta nigê meha û her li ber xwe da jî û texsîr nekir. Ji gelek weke keçê êzdî jê re texsîr nekir. Weke musaade jê re kir û ji destê DAIŞ jî felitandin. Niha fermandareke YPJ'ê keçeke êzdî ye û xwe diparêzê û miletiya xwe diparêzê. Bi rastî em gelekê pê kêfxweş bûn ji ber hitanekî axir dereceyê ji ber xwe de piştî destê DAIŞ felitî bo pêşenga êzdiya û bo fermandar. Bi rastî êzdî gelekê lazim pî serbilind bin. Her ji keçe destê DAIŞ felit û paş lazim e bê fermandar weke wê bê û weke weke wê xwe xurt ke û ebed dest daneyne ji dengê min re ebed û xwe haciz neke nebijela ya ez xwe bikujim yan nizam çi ne bila ebed dest daneyne û li ber xwe de hetanekî axir derece nuqta xwînê laşê me êzdiya heye em dest danayne dijmin re.